سلاوورز ev gundê Sindoqlî ye girêdayî bajarê Serêkaniyê ye. Gundê Sindoqlî 35 kîlometra dûrî bajarê Serêkaniyê ye. Hejmara mala di gund sêzdeh mal in. Di vî şerî de di şerê talî dê Serêkaniyê rewşa gund gelekî xerab bû destpêkê de ji ber ku çete nêzîkî me bûn, neketin gundê lê nêzîkî me bûn. Dor 2 kîlometra ortama wan ma. Gundê derdora me gelekî xerab bû, gundê me jî ket xeterê de. Lê niha her kes li mala xwe vegeriyaye. Kesên gund zariya pêhevin û her kes erdê wan hebû. Hemî jî cûtkar bûn, karê erdê xwe dikirin. Di vî şerî de 4-4 mala ji gund derketin. Çûn Kurdistanê, hinek ji wan çûn derketin Ewropa. Ev xaniyê ku kesê gund cê derketin, deriyê xwe ji kesnî din re vekirin. Kesnî ku ji derve man bê xanîman ew ketin dewsa wan de. Dirûma gund niha gelekî baş e û em bihêvî ne her demî baş be. Slavores.